Rewşa li Mereşê niha bi awayekî xwe nîşan dide wekî ku hûn dibînin li vê derê bi rastî bi sedan xanî hilweşiyane hê jî tu alîkariyek ji bo vê derê nehatiye. Ev der Yenîşehîr e dibêjin. Navçeya Yenîşehîr a nava Mereşê ye. Hûn dibînin welatî hê jî li ser vê xopanê ne. Li ser vê xopanê ne. Ka Devlet nerede? Devlet ku derê ye? Devlet li vir niye. Xelk perîşan in. Nikarin miriyên xwe jî derbixin ji vê kavilê. Ku derê ye ev devlet? Em lavahî dikin ji AFADê, rayedarên AFADê. Ez ji Enqereyê hatime. Rayedarên AFADê radizine. Ya rayedar kî derin? Em bang li rayedaran dikin. Li Meletiyê niye, Semsûrê niye, li vê derê niye ev devlet. Devlet ku derê ye? Vaya li vir hîn em dixwazin bila yader werin, bila devlet were vê derê. Şaredarî hîç niye ji xwe. Xelk birçî ne, sar in, serma ye. Daxwazên welatiyan heye çi daxwazên wan nayê dabînkirin. Ev ku derê ye ev devlet? Merhabalar, geçmiş olsun. Merhaba ji we re, selametî bî. Kes pêwendî bi me re nake, neviyên me, zarokên me, heval û kesûkarên me li wê derê ne, asê mane. Kes alîkariya me neke, ji doh ve çi kes nayê hawara me. Ez ji doh ve hawar dikim, qirîn dikim, kes nayê cem me. Zarokên me li wê derê kav di bin kavila de mane, kes nayê alîkariya me. Niha li vir jî digel yekî pêwendî kirine lê çi kes naçe alîkariya wî, hawara wî. Neviyên min li wê derê ne berf e, serma ye, seqem e. Çi kes welatê me çi kes nehatiye alîkariya me. Wellehî billehî tillehî sedan hezar mirî hene li vî welatî. Sedan hezar kes mirine di bin vê kavilê de ne. Gazindên welatiyan hene dibêjin di nava medyayê de jî gelek cih nagire li vê derê. Çok çok geçmiş olsun. Allah'tan başka yardımcımız yok. Çocuklarımız biriydi. Zarokên me, zarokên me di bin vê kavilê de ne em nikarin xwe bigihînin çi kesî çi kes nayê hawara me hey hewar. Hey hawar çi kes nayê alîkariya me. Çi ne çi kes dengê me nabihîze. Geliyormuş içeriden ses ses geliyor. Bêdeng bin, bêdeng bin, bêdeng bin. Deng dengê ew ên ku di bin kavile de mane tê tê bihîstin bêdeng bin. Em hêvî dikin bi selametî zarokê we dê bin wê kavilê derbixin. Spas ji we re. Mamo te çi bibêjî ka bêje derdê xwe bêje. Ez çi bêjim me? Binêrin temaşe kine. Binêrin li vê derê. Ev kî derê ne ev tîmên rizgarkirin ev ev çi dikine? Ev av berpirsên AFADê kî derê ne ev kumke AFAD baba ev kî derê ne? Çire nayne hawara me. Ev em bi can canê xwe dixwazin rizgar bikine. 24 saet derbas bî ev kî derê ne bavû? Belê bi vî rengî ew welatî digirin li ser van xaniyên herifî zarokê wan mane, malbatê wan mane gazî hawarê dikin lê belê tu hawar ji wan re nehatiye ku ew dibêjin deng car cara ji binê vê xopanê her wiha tê van xaniyên herifî deng tê li vê derê bi sedan xanî herifî ne hinek xanî hê jî tu kesê xwe negihandinê. Hevkarê min Enes ka em xwe bigihînin wê derê dibêjin deng ji binê van xaniyê herifî deng tê. Hinekî sax hene. Dayik û bab li vê derê bûn we dîtin gotin. Her wiha zarokê wa di bin de mane. Çok geçmiş olsun. Allah razı olsun abi. Neler yaşadınız anlatır mısınız? Allah kimseye vermesin abi bu acıyı. Allah'ım Mevlam kimseye şey yapmasın. Bir bizim burada değil, Türkiye'nin 10 yerinde olmuş. Allah'ım inşallah e, çıkartırız. Bir iki tanesini e, sağ sesini duyduk. Oraya gidiyoruz. Me deng bihîst, me Evet, deng evet, bihîst, arkadaşlar em duydu. çûn wê derê O tarafa hevalên geçeceğiz me biz de bihîst. Niha em ê Allah'ım biçin Mevlam ew sağ cihê ku İnşallah- deng inşallah sağ hatiye. salim çıkarlar. Em hêvî dikin sax selamet derkevin ji wê kavilê. Bi vî rengî bi sedan welatî di binê van xaniyên herifî de mane. Aliyê din ve jî her wiha malbat mereqa zarokê xwe dikin, digrîn, gilî û gazindan dikin. Şevê din ve li vê derê bûn. Înternet nîne, elektrîk nîne, xwarin vexwarin tune ye, negihiştiye wan kon û çadir ji wan re nehatine vedan. Ew dibêjin em bi tenê man, bi giriyê xwe, bi şîna xwe bi tenê man. Her wiha gilî û gazindên wan gelek. Zêde hene. Evet. İnşallah ki kim sizin çocuğunuz mu? Kî ye zarokê hewe li wê derê ye? Zarokê min, zavayê min, keça min li wê derê ne. Rojek derbas bû hê jî nikarin em nikarin xwe bigihînin wan, em nikarin bi destê xwe zarokên xwe dêrbixin. Çire çire nayên hawara me, çire destê xwe dirêjî me nakin destê xwe yê alîkarî em êdî nikarin ber xwe bidin êdî can rih bi me de nema. İnşallah bi vî rengî welatî girî û gazinda dikin. Zarokê wan di bin de mane, neviyê wan di bin de mane. Her wiha ew jî li hêviya hawarê ne, li hêviya alîkariyê ne. Belê li vê derê ne tenê sedxanî, bi sedan xanî hilweşiyane û di xew de bûn. Dema ku erdhêjê rû dayî hemû jî di xew de bûn. Piştî ku vê erdhêjê rû da kesekê yanî zû bi zû nekarîn ji binê van xaniya her wiha derkevin. Enes Enes Xazî were carê vaya welatî her li vir in. Em ê bi wan re jî hewl hewl bidin biaxivin. Halo silametî be. Sağ be. Çi bi serê we hat? Mala we li ku derê ye? Kesê we di bin de mane? Diyarbekirê birayê me pîreka xwe di binê çikê de maye. Li vê derê? He. Tu agahiyek xeberek jê heye? Xebera me jê tune. Çi alîkarî, hawarek, yardimek ji we re hat gelo? Ne wela em ji Diyarbekir hatine. Em Diyarbekir hatine. Tamam, tamam xala selametî be inşallah. Belê bi vî rengî. Ah, belê ew dayik pêşiya wesayîta AFADê digire, dibêje ku hûn çima li hawara me nayên. Gilî ew gazindê we gelekê hene yên welatiyan li Mereşê. Bi taybetî Mereş bajarek wekî Mereşê hejmara kesên ku Di bin xaniyên herifî de ne gelekê zêde ne. Gilî û gazindên welatiyan gelekê zêde ne. Şevê din welatî li derve bûn. Yê ku zarokê wan, eqrebayê wan, ewladê wan di jêr van avahiyên herifî de mabûn, ew li ber van xaniya her wiha sekinî bûn. Li hêviya zarokên xwe mabûn. Belê bi vî rengî daxwaza wan hêviya wan ew e ku demildest demeke zûtirîn de hawara li welat yan navxweyî ya li derveyê welat bigihe Mereşê. Lewra li Mereşê rewş gelekî xirab e. Duh gelek baran jî dibariya. Di nava wê baranê de welatiyan hewl didan ku xwe bigihînin dengê zarokê xwe, ewladên xwe, xwe bigihînin wan. Lê belê hemû xebatê wa bê encam man. Welatî neçar in li bajarê Mereşê.